Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd, ez ê xelika îro ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser biryarên vê dawiyê yên Rêveberiya Xweser ya ku PYD li Rojavayê Kurdistanê ragihandî, her wiha nirxandina ENKS'ê ji van biryaran re. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Feysel Yûsif, endamê Hemîdariya Giştî yê ENKS'ê. Mamosta tu bi xêr hatî. Nav xêrê te be, spas. Di vê dawiyê de gelek biryar li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Rêveberiya Xweser ya ku PYD û hinek hevalbendên xwe li Rojavayê Kurdistanê ragihandî derxistin. Ji wan biryara biryara destbeserkirina milk û malên xelkê ê ku penaber bûyî heta ku ew xelk vegerin. Hîn wekû ENKS'ê vê biryarê çawa dixwînin? Yanî heta vê dema ku niha em tê de diştexilin jî rejîm û tiştê wê qewanînê ku berî derxistî kevin hê tarîxa Sûrî çêbûyî dewla heta niha pê dibê. Yanî nehatiye lewkirin ne li cem Kurdan ne li cem Siryan û Aşûriyan ne li cem Ereba. Biryarên îro wextê têne dan yanî milkê xelkê heta îro hê ê Yehûdî ya yanî emlak li Yehûd hê qeydkirî ne. Li ser navê wan e. Li ser navê wan e yanî heta îro û heger hinek pê leyîst bin jî ez dibêjim heta wextê hevpeyvîn û dan û standinê ku cihûa û ereba wextekî bi hev re dan û stan xwe xistin xwedî jê re. Meseleyê emlak e ne meselek hindik e û meseleyê qewanîn e. Îro ev qewanînê ku tên kirin li ser hinek xelkê koçber û ew yanî carekî meseleyê milkiya taybetî wek mafekî ji ê mirova ê insên îro yek karê li Amerîka jî xwedî milk bê û karê li Ewropa jî û karê Rûsya karê li Sûriya jî îro jî wele yek koçber e ez destê xwe deynim ser dijî wî mavê mirovayî ew ê ku wek dibêjê wek xeyrî meseleyê qewmî rêgirtin li pêşiya koçberekî ku pêşerojî bixwazê nêhtayî hebê vegerê jî Gelkî astengay. Ji wê timamî jî bêhtir yanî vê qanûnê qanûna ku rejîm berê hey ya ku di meşê di mehkemê ku berê ê hey di li cem ebûqata li cem êdî li cem timamî yanî tiştek nehatiye lexûkirin. Fe ev qerar dibê bingehek ji meselek ne cihê rehetiyê li cem xelkê dibê meselek carek dîtirê meselê wek ereb dibêjin tenaz'ul qewanîn Û dibê qeleq û tewetturê çêdike. Belê. Ev yasa ji bo çi ye? Ev biryar ji bo çi ye? Nerîna we? Yanî tenê ev rêvebirî va ya ku PYD'ê diyar kirî, yanî va biryarê ku distênê heta îro tenê dixwaze bêje destdanîn ez wek desthilatekê me. Yanî ew desthilat Di hebûna desthilatek dî ya ku girêdayî bi Şamê û rejîma yanî wek dibêjê hê desthilatek li Sûrî timamî dimeşê, qewanînê wê, ewê wê, karkerê wê, karmendê wê timam îro dimeşê. Yanî îro wextê vê qanûnê derdixin di bin siha qewanînê ferehtir ê ku berê li ser dimeşin. No wela mesela wek desthilatekê tenê tade li milet miletê Kurd dibê berî her kesî û ti fêda xwe nabînê xeyrî heger berê mesela koçberiyê û ew dibê yanî amilek îdafî xurttir dibê yanî li ser erdê tiştekî Belê mamoste ew dibêjin em ê va emlaka milk û emlaka bibin heta ku ew penaber vegerin min cardî milk û malê xelkê bidin wan. Di vegera koçbera de îro tereh dibê di çareserkirinek siyasî di meseleyê Sûriya timamî de yanî Heyet-il Umam û ew ew çareserî jî tê li ser seranserî Sûriya yanî ev mesele di tebqê ne ser meseleyê kurdî tenê bi taybet. Xeyrî îro xwediyê wana yanî îro kesek nikarê xwe bibînê xwedî ji wa emlaka re xeyrî xwediyê bi xwe û tirs metirsîn ew e yanî di wextê mesela çareseriyek wilo de hinek bikevin va xaniya de bibêjin yanî wek dibêjê sicilatê bibê sebebek di tevdan û levketinê de yanî gelek eserê wê ne baş e. Yanî hîn dibêje ev biryar ne çareserî ye ji bo penaberî û penaberiya xelkê? Ne yanî bêhtir yanî ne rê digirê li pêşiya koçberiyê qender ku Bêhtir heger yekî çûyî hatî Kurdistana Iraqê ya çûyî bi aliyê Tirkiyê ya cêkî dî hê neçûyî Ewropa ji ber vegerê dibînê astangayiyek li pêşiyayî dibê madek li ser ava bikê ku bêhtir derkevê derve. Belê yanî wê bêhtir xelk wê derkeve ji bo vê biryarê nerîna we? Bêhtir yek ji tiştê ku xelk berê pê derdike yanî ne ji bo wê biryarê berê xelk derketiye. Heger berê nêhta xelkê bi emlakê wa ve mesela Bêhtir ser ava bên wala îro bela dibên wala evê wilo nema xe eslen xe erdê wa li wa divegerê nema milkê wa li wa divegerê. Dibê sebebek koçberiyek bi tevayî. Belê eger wiha em milk û emlaka bibin wê çi lê bikin? Ew bi wa ve girêdayî ye ev meselê va emlaka wê çi bikin jê. Lê her yanî destê xelkê ji milk tê kişandin, ji pêvebûna bi erdê ve tê kişandin. Ama vêce wê çi pê bibe ew na yanî ti fayde ser mesela pêşeroj ya qediya miletê me wê tê de nebe. Belê ev kesên ku derdikevin ji Rojavayê Kurdistanê piraniya wan yanî dikare bêjin serê sedê 70, 80 heta heştiyê endam û alîgirên ENKSê ne yê ku derketî. Hîn wene weko ENKSê çi ji wan re bikin heta ku milk û emlakê wan hûn ji dest wan neçe. Bawer bike yanî ne ê ENKSê tenê ne ê ku derketî ê derketî piranî miletê Kurd e. Ê ENKSê bê wele xeyrî ENKSê bê. Di em îro jî daxwaz dikin li kesê navdewletî û dinyayê timamî çawa em karibin rêkê bibîn arîkarî bi wan re bibê li li Kurdistana Sûrî ku em karibin vê koçberiyê bisekinîn ê derketî jî vegerin yanî. Ev biryar bi xwe nabê yanî adatek ku pê em ew xebata ku em ji bo wê dikin yanî em dawê li Ewropiya dikin, em dawê li Amerîkana dikin, dawê li Rûsa dikin tev ku ev xelk vegerin. Îro ê me yanî em karek siyasî dikin yanî tiştê hey mesela koçberiyê nemaye mesela Kurdî tenê bûye mesela koçberiya seranserî Sûriya. Wek dibêjin problema koçberiyê îro meselek cîhanî di vegerandina wa de yanî êma em dengê xwe digihênin û me gihandiye jî yanî ne çare ne meselek divê rê jê re bê dîtin çawa xelk cihê xwe de bimînê û evê ku çûne jî ji mirinê baz din ji birçîbûnê baz din çawa rê pê keve yanî ewna guhdanek ne di behra de bêne xinqandin ewna cihê îhtîramê û hurmetê ne. Lê êma em xebatek xurt em dengê xwe digihênin ba kesê navdewletî. Mesela ev problema koçberiyê nema mesela hêzek siyasî ya di hêzê siyasî karin bikin. Îro bêhtir ji nîvê Sûriya bû koçberî di nav Kurd de jî. Endamekî we, en alîgirekî we ji Rojavayê Kurdistanê derket, milk û emlakî wî ji aliyê PYD'ê ve hat destê xwe ser danî. Hûn wekû ENKS'ê ji bo wî kesî hûn ê çi bikin? Yanî ême em dengê xwe digihênin rêvebiriya eva ku ev biryar derxistî û em dibêjin ebeden ev ti fêde tê de tune û em wek berê jî wek hêzek siyasî em dibînin em ne şirîkê vê biryarê ne û em vê biryarê dibînin ne tiştekî bi cih e heger ji alîkî tenê de ye. Û qewanîn wextê têne danîn, qewanîn wextê ku berleman çêdibe, wextê ku tisediqênê, wextê hilbijartinê bi ra çêdibin, xelk timam şirîkê. Îro ji alîkî tenê de ye dimênê ew biryar wek gelek tiştê dîtirê ê ku heta çareseriyek di hundirwê Sûriya de dimênê qeydkirî bi navê xwediyê wê di sicilatê heye û li cem me jî em ji wa re jî dibêjin em hege bira em bi nêhta paqij teamlê bikin, em rê bigirin li pêşiya koçberiyê destê xwe ser va mesela hilên. Belê. Niha Siryan û Aşûriyên Rojavayê Kurdistanê jî li dijî vê biryarê ne. Belê. Hîn wekû ENKS'ê we hewl nedaye hûn bi ware karekî hevbeş bike li Rojavayê Kurdistanê? Îro jî em gelkî. Li dijî vê biryarê em. Berê jî em bi Siryan û Aşûriya re em têkiliya dikin û dan û standina dikin bi hevdû re ji ber ku ew jî dibêjin em xwediyê qediyê qewmî ne. Em dixwazin wek welatlî Berê wek nav lê dibû yanî ka rojane ka ya ku em bi hevdû re eyş li muşterek em me xurt kir û îro jî em ber bi wê didin û em rûniştin jî bi wa re bi kesê wa re ê ê kenîseyê jî û xeyrî kenîseyê jî em karibin destê xwe bixine destê hev em vê astengayî hey îro timamî bi hevdû re ê di Sûriya de nerînê me yek bin û di vê nade jî bi nisbet vê biryarê Em çawa karibin rêkê jê re bibînin ku nebê sebebek ê wana jî berê jî meseleyê koçberiyê xurt bûye û gelek emlakê wa hene. Yanî ev destdanîna ser va emlaka wê bê mişkilek ji me re vêce li derve tê gotin in wela Kurda destê xwe daniye ser milkê Siryan û Asûra. Yanî taban em dixwazin vê întîbaê hilênin. Belê hûn çawa vê întîbaê biguherin? Yanî ême daxuyaniyek jî me derxist ji bo vêna. Yanî ême ev meseleyê emlaka û va meseleyê wilo ino Ti xizmetê nakê, ti fêdê nakê ser mesela qediyê, ser welatliyê, em wana bi hevdû re timamî û em vê nerînê digihênin kesê navdewletî jî ê xwe dibînin manî bi hundirê Sûriya. Em zelal bibêjin yanî îro Sûriya çareseriya grîza Sûriya an wed'ê di hundirê Sûriya de Amerîkan in, Rûs in, Tirk in, Îranî ne tev de ne. Em bigihênin wa ino yanî ev mesela Yanî aliyek vê meseleyê dike muberratê ku ew ji xwe re dideyin êma em nabînin tiştekî rast û deqîq û heger hinek ji ê aqilhişk jî yanî bêjin wela kurd na yanî kurd ne vê meseleyê nakin mesleha me em û Siryan û Aşûra wa timamî bi hevdû re qediya me yek e heger Sûriya bê heger meseleyê qewmî bin. Belê. Em vê meselê baş jê re çixulin. Ev biryar xizmeta doza Kurd li Rojavayê Kurdistanê nake lê dikeve xizmeta kê de? Yanî wextê ku xizmeta Kurd nake yanî li alîkî kesê Erab, kesê Siryan û Aşûr dibêjin Kurd yanî nerînekê ser Kurd e. Kesê navdewletî jî yanî vê meselê wextê li ser bisekinin wek berê pêşiyê de jî min got ev meselek mafek mirova dinyayê timamî de yanî heqil milkiyê çê nabê pê bê leyzandin yanî ewa ku îro heta niha dibêjin mafê mirova ev dijî mafê mirova ye dijî mafê qewmî ye yanî ev mesela ev întiba ez dibêjim. Belê niha PYD li Rojavayê Kurdistanê ku rêveberiya her ku niha rêveberiya xweser jî li Rojavayê Kurdistanê ku her PYD ragihandiye behsa demokratiyetê dikin dibêje em demokratî ne hemû biryarên me demokratî ne Gelo ev biryara he biryarek demokratiyet nerîna we? Ê me yanî meseleyê demokratiyetê em dibêjin berî demokratiyetê dinyayê timamî de îro em di Sûriya de dibêjin wextê destûrek bê danîn divê destûrek tewafqî bê xelk ereb, kurd, eş, siryan, tirkuman timam rûnin destûrekî tewafqî deynin. Ew destûrê tewafqî ku deynin ji nû re piştî wê hilbijartin çêdibin heta birlemanek çêdibe ew birleman nû bi piraniya xwe karê yanî piştî hiqûqê xelkê timamî Îro jî em nikarin vê meselê bêjin meselek demokratî ye, ji ber ku hilbijartin çênebûne, ji ber ku heta îro rejîmek heye, heta niha qewanînê wê dimeşin, kesê navdewletî heta îro dibêjin ji bo ku ev nîzam muesesatê wê neçin em naxwazin Esed jî herê. Îro jî ew di hebûna vê rejîmê û qewanînê wê de ti qanûna werê tu bê nav lê bikê demokratî ji alîkî tenê de na. Belê tu dibêjî her Destê rejîmê di vê biryarê de heye? Ê me em dibêjin yanî îro ev rejîm yanî sebebeke ji hebûna gelek tiştê ku îro xwe nadê alîkî, rê nadê mesela demokratî ye, rê nadê meselê hilbijartinê, destdanîn her cihekî hinek li ser. Ji ber wilo jî yanî ev rejîm mesleha rejîmê ew e ewa ku îro xelk levketî bê, xelk nepevre bê, nerihetî hebê. Dewsa wê îro em Kurd xwediyê qediyekê ne heger em bi hevdû re bin dewsa va biryarê ku em li ser wê rexn dikin yan jî em li ser wê diştexilin Em bi hevdû re bin, yek bin, xwediyê qediya xwe bin, em daxwazê şirîkatiya Sûriya bin, Aşûrî bi me re ne, Siryanî bi me re ne, wê baştir bê ji va biryarê mueqetî ku îro tê xwestin di meşrûeyê dê mistoraya êdî êdî tirê ser meseleyê Sûriya û hiqûqê xelkê Belê em bên ser biryarek dî ya tevdemê ya Rêveberiya Xweser ku vê dawiyê derxistiye ew jî guhertina rêbazên xwendinê li gorî felsefe û fikr û îdeolojiya Rêberê pkk Abdullah Ocalan her wiha felsefeya Umma Demokratî. Hîna ku ene kesê li vê biryara ha çawa dinere? Ê me her wextî me xwest yanî ji wextê ku daxwaz daxwaz mafê miletê me yek jê mesela zimanê kurdî. Zimanê kurdî jî me digot kesê mamosteyên têgihiştî û jêhatî ewna timam karibin vê meselê. Belkî di meseleyê terbiyê de sefê yek yek di do sê Heta yanî wek dibêjê aqilmend û xubera ê ku didin ya herî giring di heyata zarokê de her sê sal in. Her sê sal ne tenê mesela ziman e. Her sê sal divê reng û gotin û timam ji hev bê veqetandin. Yek ji bê zarok fêm bike yek ji kûdrê tê. Ne bi nivîsandin û mesela elmanina ziman heger ew zarok ne avakirî bê ser meselek zanebûnê û muessesatê terbewî wê gelekî cahil bê. Ev yek ya di dua jî yanî îro ew bernamc xelk dibêjê zarokê me sê sal piştî sê salî dî weta çi ye? Di wextekî de hê medaris dibistanê ê di Kurdistana Sûriye de girêdayî ne bi nefsa mudêriyatê terbiyê ya ku heta li Şamê Ew yanî pêşerojî vî zarokî wek xwendin ew gelek tade lê dibê. Carekê tade lê dibê hê heta niha em zanibin yanî ew mamosteyê zane bi zimanê kurdî li cem me têgihiştî dewrat xwendin ew hê çê nebûye ê ziman. Jê wêdetir jî em girêdayîne hê bi muesesat nava ewa ku dewlet dewletê dinyayê timam wek berî niha jî min got hê dixwazin ev muesesat bimênin ji bo xira nebin. Ev timam tadek zor dike em dibînin yanî em xwediyê elmanina ziman lê elmanina ziman bira go cî cîlek derkevê ke herbê bira xwediyê wî zimanî bê şehda wî muteber bê îtîbarkirî bê ema îro heta niha kesekî pê nekiriye mixabin. Belê mamosta em ê her navberekî û piştriya piştra mijara xwe berdewam bikin. Belê temaşevan hêja navberek û em li vedigerin. Belê temaşevanên hêja em car dîn mêvanê xwe mamosta Fêsel Yûsif endamê Emdariya Giştî ya NKS'ê vedigerin. Mamosta car dîn tu bi xêr hati. Em ev mesela guhertina rêbazên xwendinê wê çi bandora wê li ser nifşên nuh li Rojavayê Kurdistanê hebe? Nerîna we. Heta ana yanî me defter kitêb ê wek dibêjê bi kurdî û zaroka sê salê ewil me nedîtine. Yanî Sûriya wek dewlet ji wextê ku çêbûye heta îro salane ê menahca dideynin ji bo zarokê xasten sê salî. Gelek zarok ji medresa derdikevin her sê salê ewil netîca wextê nikarin û xasten milet miletê kurd. Îro jî yanî ev ecebka yanî ev minhacê ku bidine xwendin heta kîja derecê karê eqlê wê zarokê ber pê bide yanî karibê li gor vê nerînan û wê zarokek derkevê nezan yanî tenê meseleyê ziman ziman tenê nekafiye ji ber ku her sê salê ewil zarok ber pê didê bi elûma bi Belê mamosta hûn wekû ENKS'ê hûn nerazîbûna we ji ber ku hûn dibêjin kadirek nîne kurd zimanê kurdî zarokan fêr bike yan jî Tenê mesela ew fikr û bîr û reya îdeolojiya partiyekî di nav rêbazên xwendinê de ye. Di meseleyê xwendinê de gerek ne sê salê ewil û ne sê salê dawî û ne timamî ne rêbaz û felsefê kesekî bin. Yanî bêtir xwendin xwendin e, ilm ilm e. Giha meseleyê piştî ku dixericin dinyayê timamî de çi felsefê dixwînin heqê we ye. Lê îro wextê ku ev dibê ev xwe jî tadeke li eql û raman û timam ê zarok e yanî tadeke li zarok e. Yanî wek çawa wextê em dibêjin mafê mirov e, mafê zaroka jî di dinyayê de îro taybetî qewanînê wê ew ê wê hene. Belê mamosta Tevdem û Rêveberiya Xweser dibêje ji ber çi ENKS'ê li biryarên Rejîma Sûriyê razî bûn ji ber çi li biryarên me nerazî ne? Ez zelal bibêjim yanî îro ew rejîm nebana û mudîriyatê terbiyê û zaratê terbiyê neba û medaris hatiba hilanîn tev kêmayiya wana ew menahicê heyî tevlî ku îro di medarisa de sefê ewl du heta ê şeşe vê taliyê heta ê behs ew jê hatin hilanîn. Yanî ber pê didan ji ber ku heyatin duwelî hebûn digotin vê hêdî hêdî dihatin hilanîn. Îro em ne mesela berê me rejîm qebûl dikir îro em halek dîtirê bi qeder em dixwazin zarokek xwenda şehreza kurdekî zanayî derkevê alim ne derkevê bimênê bes tenê meselê ziman berê ji zimanê dayikê ji malê tê elmandin ne elmandina ziman tenê elmandina ziman ji bo ku ev zarok derkevê xortek karibê guh bidê qediya xwe qediya miletê xwe îro jî em ne dijî zimanna elmandina zimanê kurdî ne ebeden. Yanî salek tahdîrî tenê kafiye yek bi elmê ziman. Lê em pêre ne ku zarok tadilê neyê îro rê li pêşiya vî cîlî neyê girtin rojê tê ku hêvî li ser ava dibin ev zarok bibê xwediyê qediya xwe. Yanî heta niha berê yek bêjê mamosteyek mucaz e. Yanî di meseleyê terbiye û karê. Em ne dijî elmandina ziman qender em dijî ku ew elmandina ziman dibê sebebek ew zarok wê qels kevê, wê kêm kevê, wê ne zane û şehreza bê. Hîn wekû ene kesîn dibêje çi bihata kirin baş bû. Ê me em dibêjin yanî berî her tiştî me karîba bi hevdû re me karîba em hege bira qediya me ne li Qamişlo tenê Em seranserî Sûriye û şirîkatiya dewleta Sûrî dixwazin. Em ser erdê xwe ne. Em ne tenê di Qamişlo de. Em dixwazin îro biryar ser şirîkatiya Sûrî qirar bê dan heta wizaretek xas bi mesela ziman û tedrîb û perwerdekirina xelkê li cihê ku mumkin e karibin li cihê dîtirê li alemê em xwedî bin ji miletê xwe re bi rengekî nû bi rengekî hedarî em bi hevdû re karibin Va programa wana li ser miletê xwe bide yanî em ji wa re pêk bênin û em xwediyê qediya xwe bin bi biryarekê bi hevdû re ne ji alîkî tenê û felsefek yanî xas taybetî yan jî aliyek tenê bi vê meselê re bê na yanî em bi hevdû re bişixulin ji bo qediya xwe qediya me ne mesela ziman tenê ye ji ziman meztir e şirîkatiya dewleta Sûriye. Belê ev ev her du biryarên ku me niha behsî kirîn niha bi hezaran Kurdê Rojavayê Kurdistanê derketine ji derve derdikevin hê jî berdewam e ev pêla penaberiyê. Gelo ev biryar bandora wê wê ku wê bihêle xelk li Rojavayê Kurdistanê bimîne yan jî bêhtir derkevin? Yanî yek ji tiştê ku xelk îro em wa dibînin di ê koçberiyê de yek jê dibêjin yanî hinek ê ku derketî. Yek jê dibêjin çima ENKSê û Tevdem Yanî nikarin bi hev dûr e. Yan jî hinek nerazîbûn yanî wek dibêjê yek heye dostê ENKSê yek êdî êdî tirê. Ya herî esasî tu bixwazî koçber a vegerênê û koçber rehetiyê bibîn yan jî bes derkevin. Rêkeftinek muhim e û gelkî muhim e. Ev meseleyê ku niha îro jî meseleyê milkiyê û medreseyê bêhtir yekî maldar jî bê eslan wê zaroa xwe bibê li Şamê bidê xwendin yan li cihekî dîtirê wê derkevin bidine xwendin û ewna ne ne mustad in. Yanî bêhtir qismek mezin ji xelkê jî nema karin zarokê xwe bişênin medresa bêhtir dibê sebebek koçberî pirtir dibê dibê sebebek bêhtir Nerazîbûn û nerihetî çêdibe ji ber şehda zarokî wextê ne muteber bê heta îro ev tiştê ku îro li heremên me do bû Beşar el Esed ê ku li ser alem dibêje divê herê yanî tiştekî bi nisbet kurda li ser kurda diştexilê weke eno ti yanî gelek normal li ser as yanî hacatê wî ku hey nikarê bêje heqek kurd û miletê kurd fa îro em mese yanî xebata me timam Ber bi îtîrafekê bi miletê me, bi qediya me, bi zimanê me, seranserî Sûriya timam em wê dixwazin. Ne mesela 13 salê zaroka û heta niha weke dibêje Belê hîn weko ENKSê li dijî vê yekê, li dijî penaberiyê û sedemên wê hîn derketin ji xwenîşandanan li bajarên Rojavayê Kurdistanê. Ev xwenîşandanên we ji ber çi rawestiyan? Ji ber çi tenê yek roj bûn? Ji ber çi hîn Hûn ê hê derkevin yan jî na? Yanî ême yanî tenê derke ne tenê derketin. Yanî niha jî em wek komîta yanî wek ofîsa têkiliyê derve û ê niştimanî em dengê xwe me gihandiye Amerîkana, Îngilîza, yanî kesê navdewletî timamî karibin alîkariyê bikin ji bo rêgirtin. Em karekî wek programekî li pêşiya me heye ne tenê mesela derketinê. Mesela derketinê tabîrek bû ser hebûna me di devê meqeratê me de çawa pêhisandinek em dengê xwe bigihênin kesê navdewletî, kesê Kurdistanî em xebatekê bikin ji bo vê meseleyê koçberê li Kurdistana Iraqê, li Tirkiyê, li cihê dî guhdanek jî bi wa bibê û rê jî bibê gorê bê girtin li pêşiya wê karibin vegerin. Xutek baş li pêşiya me heye em vî karî bikin derketin û xêrî derketinê. Belê. Hîn wekû ene kesê hînî van xwenîşandana berdewam bin yan jî tenê ew carek bin? Ême me gotiye çi karê ku rojê tê bi awayek aştiyana xizmeta miletê me fêda miletê me koçberî xeyrî koçberî em ê derkevin û ev dayîf seyîf piştî Kongreyê Netewî Kurdî sisiya ofîsê me timam bi kar tên ji îtîsama heta xwepêşindana li cem me li pêşiya me heye rojê tên. Belê mamoste beriya çend rojan hevserokê PYD'ê Salih Muslim bi Serok Barzanî Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê her wiha şandeke pilebilind a Amerîka li Hewlêrê civiya. Her wiha hûn jî wekû ENKS'ê li Stenbolê bi şandekê Amerîkî re civiyan. Ew ev civandinê her du aliya Hûn gihan ku derê çi nuh heye? Ê me zelal ji Emrîkîya re me got Sefîr Rantî û ê pê re şanda wî. Me jê re got em dibînin hiqûqê miletê Kurd di hundirûyê Sûriya de aranîna wa destûrê Sûriyayê pêşeroj. Divê hûn piştgirtinayê bikin. Divê hûn arîkariya me bikin wek encûmen wek miletê Kurd em cih girtî bin di kongreyê navdewletî de bi taybetî. Belê me got. Û me got yanî em dihê sala di Sûrî de wedayê me yanî ê ereba belkî meselek way qewmî qedîye qewmî wek nîne bes ê me heye yanî mesela dîmoqratî em pê re ne bi elmanîyeta dewletê re bi Sûrîyek fîdralî re ev deng me gihand û me qasî wê jî got meselê parastinê ê me wek parastin li hember DAIŞ wana em pê re jî Em ne dijî wê ne û em dibêjin di îtarekî de çawa em Hîn wekû ENKS'ê ku hîn xwedanê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê we çi behs bi Amerîkiya re kir li ser vê mijarê? Ê me me gotiye biryar me daye lê wekî dê tirê karanîna wê na bi îtîbar ev pêşmerge berê serokatiyê li vê dê Herêma Kurdistana Iraqê perwerde kirine. Pêşmerge ji bo miletê Kurd in ne ji bo meselek sîraê ne. Destpêkê derbas nebûn îro jî cihgirtî bin em dibînin hacetek ê me pêwîst e yanî hebûna we. Lê ne bibê rengek ji bêhtir pirsgirêkê ku hey di nav Kurda de û astengayiyê meîşî wana ev bibê yek îdafî. Di wêna de jî Emrîkî mejwar e ku em ne bi ebeden xeyrî îtîfaqek rêkeftinek Kurdî re ne û bi qasî wê jî em ji Serok Mesûd re dibêjin û Serok Mesûd jî herîs e li ser wêna. Di wextekî de pêwîst e îro em bi hevdû re bin di pêşmergîtiyê de yan xeyrî pêşmergîtiyê de pêşmerge ya beke timam em bi hevdû re bin xizmeta qediya me û dengê me yek bê wê baştir bê. Belê, beriya çend rojan Salih Mislim hevserokê PYD'ê û Mesûd Barzanî serokê Herêma Kurdistanê û şandeke Emrîkî civiya. Biryar bû ku pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê derbas bibin û wisa hat gotin lê piştî wê bi demekî bi çend rojan kantonên ku PYD'ê ragihandî got çi pêwîstiya Rojavayê Kurdistanê bi pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê nîne. Hûn wek wene kesê çi li ser vê yekê dibêjin? Me nebihîstiye ti biryar hatine girtin. Em wilo bawer in jî wextê biryar bê girtin na wek yanî me nebihîstiye ti biryar û em wilo bawer in jî wek ku berê Serok Mesûd yanî bê en kesê ti biryara nadin bi derbasbûn û nederbasbûnê û ji ewil û talî jî em ê bi ilim bin. Lê em wilo jî dixwazin îro en kesê. Bingeha ku wî fireh di nav milet û xelkê de heye. Erê me neraştiye silah heta niha çekdarî nekiriye. Lê li gor wê jî îro Amerîkî, Ewropî, alem tev qedrekî xas didê ENKSê. Wilo jî mesela silahî ku carna dengeyê bilindtir bûye ji ê karê siyasî. Wilo ji dost û heval û birederê xwe dixwazin mesela ENKSê piştgirtina wê dikin. Bi taybetî jî Cenabê Serok Mesûd wek berê girtiye ji wilo berê ji vê Belê mamosta kantonên ku PYD'ê ragihandin beyanekî de daxuyaniyekî de derxistin got çi pêwîstiya Rojavayê Kurdistanê bi pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê nîne, YPG, YPJ, Asayîş dikare berevaniyê di ber xaka Rojavayê Kurdistanê de bike. Rêkeftina Duhokê dibêje xalek jê dibêje ew mesela pêwîst e her kesek xebatê berevaniyê di ber miletê xwe de bike îro xasten Û divê ew hêz in ê tabi'ê Encûmena Niştîmanî Kurdî ew jî tevlî berevaniyê bin. Îro ev rêvebirî wextê ku vê biryarê derdixê mutenaq de bûye rêkeftina Duhokê û erêkirina in û pêwîst e her kesekî bike. Belê rêkeftina Duhokê nemaye mamosta. Niha pêwîstiya Rojavayê Kurdistanê pêşmerge heye yan na? Ez dibêjim rêkeftina Duhokê dibênê bingehek xwe yanî dan û standin li ser hacet pêwîst bû pê îro jî dibêjin pêwîst e. Ji ber ku li xorta digerin li cehda wa digirin. Îro jî wextê dibêjin na pêwîstî nîne di wextekî de pêşmergeyê Rojava hene cenabê Serok Mesûd ê ku ew ewî îşraf yanî serokatiyê îşraf ser perwerdekirina wa dikir pêwîst heye û nî. Îro wextê dibêjin na şaştiyek mezin e û kêmayiyek mezin e jî wê dikin. Belê mamosta Feysel Yûsif endamê Mîdariya Giştî ya NKS'ê tu mêvanê me bû gelek spas. Spas te re. Belê temaşevan hêja em gihaştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xeleke dî dimînin xêr û xweşiyê de. Spas.